Sara dema te xweş be. Sara agahiyê zêdetir derbarê vê panêla goyê were lidarxistin ez bawerim bi vî rengî êdî dikarin di derbarê 19 tîrmehê de ji ber ku çend rojêr manin êdî çalakî komxebat panêl wê berdewam bikin. Lê em dixwazin nas bikin kesatên ku beşdar bûne bernameya wan bi çi rengî ye. Sara em dixwazin bêna tu ji me re zelal bike gelo komxebat e yan panêl e kerem bik Sara weşan li batê. Belê Aras dem baş ji bo te û hemû temaşevanên Ronahî TV. Aras pirsa ku te got ew bi xwe komxebat e. Komxebat ku ji aliyê him Kongra Star û jinên ciwan ve tê derxistin. Ji xwe Aras rastî jî me rûbîne ser ziman. Şoreşa 19 Tîrmehê, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku ji keleha berxwedanê li Kobanê dest pê kir, berxwedaniya Kobanê û him jî berxwedaniyê li bajarên dîtir hîştin ku rastî jî şoreşa 19 Tîrmehê bi asta serkeftinê ve biçe. Ji bo wê jî şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşa jin jî tê naskirin. Ji bo wê jî ji bo xwedîderketina şoreşa 19 Tîrmehê ewqas kedên ku bi sala hatine dayîn şehîdên ku canê xwe feda kirine ji bo aramî û aşitiya gelên herêmê ji bo wê jî em îro Bi taybet di vê salê de sala 2026 an çardemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê bi bîr tînin. Di heman wextî de ev komxebat di derbarê 19 Tîrmehê de ye. Ji xwe yanî me got him ji aliyê jinên ciwan û Kongra Star ve hatiye birêxistinkirin. Ji xwe niha li van kêliyan de dest pê kiriye Aras. Ji xwe sînefîzyon jî hate pêşkêşkirin li ser 19 Tîrmehê û rola jin jî him alîkî din jî wê nîqaş û him wê belge werin xwendin ser çar rêgezên jin, çar çandên jin hem jî em bêjin nîqaşên wê ji aliyê beşdaran ve çi endamên jinên ciwan û hem jî kongra ser ku vir beşdar bûne wê nîqaş werin kirin. Lê ez dixwazim vê yekê derbarê Wê têkoşîna wan çawa bidome hem jî destkeftiyên ku ev çend sal in ku dest xistine bi taybet jin destkeftiyên ê herî pîroz çi ne? Wê ji îro pê ve di Sûriyekî nû de rolekê çawa bilîzin, xebatekî çawa bidin meşandin? Niha mêvanek min re amade ye ew jî birêz Cewher Osman ew jî rêveberiya Kongra Star ya bajarê Qamişlo ye. Birêz Kerem bike vir Mamoste Cewahir em gelekî kêfxweş in ku tu beşdarî weşana me jî bû. Ez dixwazim vê yekê nas bikim niha hedef û armanca we ji derxistina vê komxebatê çi ye bi taybet hûn ê rolekî çawa bilîzin? Ji xwe destpêkê em spas dikin ji bo we em tevlî vê zindîbûnê kir. Bi rastî jî em komxebata me jî bi taybet bi rêveberiya jinên ciwan yanî bi rastî hazirkirin û amadekirin jî ji bo ku em hinekî rola jin û pêşengtiya jin di şoreşa 19 Tîrmehê de em wê bidin nirxandin an jî girîngiya wê. Yanî di van serdeman de ku şoreşa 19 Tîrmehê ji xwe di riya ekranê we de jî em li hemû malbatê xwenî şehîda, hemû malbatê gazî û birîndara, hemû welatparêza em pîroz dikin. Her kesekî ku heta dawî jî girêdana xwe bi xaka xwe ve, girêdana xwe bi çanda xwe ve, bi zimanê xwe ve, bi nirxê şoreşa xwe ve girê da em pîroz dikin. Bi rastî yanî di salvegerê de em yanî belkî bi saetan jî biaxivin têrê neke ku bi taybet û jin yanî çilo rol û misyona xwe, çawa tesîra xwe, çawa xwe tê de ava kir. Ji ber ku me şoreşek di hundirê şoreşekê de ava kir. Bi rastî ne tiştekî besît bû jî li hemberî Tehediyatê ku em tê de li hemberî zor û zehmetiyê ku jin di hemû asta de ji malbatê bigir heta tu bigê asta rêveberiyê heta tu bigê asta siyasetên ku li ser jinê tên kirin lê em xwe isbat kir bi rastî yanî li beramberî van tehediyata pir xurt bû pir zîrek bû karîbû bibe bersiv di avakirina qadên jin de yanî qadê leşkerî, ewlehiyê, rêxistinî, ê diplomasî, ê siyasî di van qada de jinê bi rastî jî hebûna xwe ango wicûda xwe di wir de îsbat kir û hêza xwe jî derket xist holê. Evana hinekî xwebûna jinî dîrokî ango. Ango bi rastî jî di xalên vê semînerê de ango vê bernameyê de wisa da diyarkirin ku çawa heta kîja astê jî karîbûn xwe tê de isbat bikin an jî derxin vê çandê tişta ku toz girtibû, siyaseta gelekî li ser lîstibû, gelekî karîbûn meselen siyasetê desthilatdar ango pergalê desthilatdar bê çiqasî tesîra xwe kiribû karîbû Vê tozê ji ser rake her wiha jî xwe vejîn bike. Ji ber ku di cînat ez karim bêjim di şaneyê hundirê jin de xwe nûjen dike yanî radibe holê û êdî serhildanê li beramberî vê koletiyê yanî serhildanekî li here beramberî van siyasetê ku li ser jinê tên kirin di vê şoreşê de Ev aso hebûn, asoyên ku rê li jinê re vekî, bêguman şoreşa ku bê îdeolojî be, şoreşa ku bê rêgez be, wê nebe şoreş, wê nebe milkê civakê, wê nebe milkê jinê, wê nebe milkê welat bi xwe jî. Yanî ez çawa dixwazim meselê welatparêzbûnê û bi jinê ve girêdim, ji ber ku jin tenê kefîl e ango berpirsyartiya Welatparêziya xwe radike. Di parastina ziman de, parastina çandê de, parastina dîrokê de, di parastina tiştê heyî de, destkeftiyên heyî got şoreşê de jin kefîl bû ku wêna biparêze heta dawî. Yanî jin di heme asta de pêşengtiya xwe li qadan yanî meşek û mîtingek û serhildanek û berxwedanek û û şerek û mozîk nema ku jin ciyê xwe tê de negirt. Yanî ev heme Isbat dike ku şoreş şoreşa jin e, pêşengtiya jin e. Yek a duyem jin kî ye? Jin xwedawenda civakê ye yanî. Ji ber ku di ekisê ser civakê jî wextê ku di malbatekî de, me di asta malbatekê de mesen binirxîn. Heger ev jin pêşengtiyê dike, heger ev jin rê vedike ji zarokê xwe re, ji qîzê xwe re, ji xortê xwe re ku rola xwe di vê şoreşê de bilîzin, Mana tu tê wateya ku civak sax karê rola xwe bilîzê, karê xwedî şoreşa xwe derkeve. Evana hemî jî me got ne ji tiştekî vala tê, ne ji yanî ew qeyse nirx, ew qeyse destkeftî, bi hezaran şehîd, bi hezaran gazî û birîndar hebûn, bi hezara fedekar hebûn heta vê kêliyê. Ez dixwazim di derbarê wê de jî niha Ewqas destkeftî û berxwedanî ku hatin meşandin, kesê ku canê xwe jî feda kirin. Lê di derbarê wê de ji îro pê ve ji bo qebûlkirina jin di Sûriyeke nû de hûn ê tekoşînekî û xebatekî çawa bidin meşandin? Bêguman yanî tekoşîn em di ciyekî de nadin rawestandin. Ji ber ku tekoşîna me ne tenê vê ji bo vê serdemê ye, ji bo pêşeroja cîhanê giştî ye. Ji ber ku di Sûrî de niha bi taybet bi hatina vê hikûmeta demkî û û yanî çawa hilweşandina rejîma Be'sî yanî ez karim bêjim tiştekî bi nisbê ji wan re wek milê hişmendî nehat guhertin. Belkî nav hat guhertin lê hişmendî ew e û belkî tundtir e jî yanî ew hişmendî tundtir jî hatiye. Bi taybet Milê neqebûlkirina jin de, bi taybet ne milê îmhakirina keda jin di heme asla de. Fi ser vî esasê em dibînin ne meselê perleman ango meclis şe'b jinê ew derfet danê de ew însiyatîf danê tune bû. Ya duyem di milê sazîbûnê de ya siyem milê ewlehiyê ya çarem di milê parastinê de. Yanî em heta niha em wê tekoşînê dikin ku YPJ di nav menzûma dîfa de an jî berevaniya Sûrî de cihê xwe bigire. Ji ber ku esas e. Ber ku YPJ xwe îsbat kir di vê şoreşê de me dayî 14 sala wê çiqasî tekoşîn kir, şehîd hatin dayîn, fedekarîkî mezin çêbû, jin parast di vê şoreşê de, zarok parast, civak parast, xak parast. Yanî ji vê zêdetir dikare vê hemî îmha bike an lexw bike. Ji bo xatirê têşmendiya xwe yî cîhadî jî ez karim bêjim tê isbat bike. Fe ser vî esasî tekoşîna me berdewam e û em ê çawa 14 15 salê derbasbûyî me isbat kir ji cîhanê tevdî re got jin esasê avakirina welata ye, em ê ji hikûmeta demkî re jî bêjim mesajê me ev em jê nayên xwarê. Gelekî spas, her hebî. Rastî jî te berfireh hinek tişt nirxandin. Em te spas dikin, serkeftin ji bo we dixwazin. Spas ji bo we jî. Belê gelek spas. Belê Aras bi vî awayî ye meriv dikare bêje him mêvanê me jî daxuyan kirin. Mêvana me bi taybet Cewahir gelek tiştên xalên sereke jî anîn ser ziman. Ji îro pê ve wê têkoşînekî çawa bidin meşandin meriv dikare bi giştî bi vî awayî binirxîne Aras. Belê Sara gelekî spas ji bo mêvana te û her wiha spasiya te jî dikin ku we ev mijar bawekî berfirehtir ji bajarê Qamişlo ji me re ragihand. Gelek spas nûçekana me Sara Hesen bawekî zindî ji bajarê Qamişlo.